Dîsa jî li Kobanê temaşevanê me Yekîtiya Ciwanên Şoreşger yên Sûriyeyê li Kobanê ji bo 29 şehîdên Hêzên Ewlekariya Hundirîn ku di encama bombebarana artêşa Tirk a dagirker li dijî Dêrikê de şehîd bibûn, çalakiyeke bîranînê li dar xist. Endamên Yekîtiya Ciwanên Şoreşger yên Sûriyeyê ji bo bîranîna 29 şehîdan mûm li qada Jina Azad a bajêr pêxistin. Her wiha daxuyaniyek hate xwendin û hate gotin ku dewleta Tirk pîvanên navnetewî bin pê dike. Çalakî bi berzkirina dirûşmeyên Şehîd Namirin bi dawî bû. Derkê rastî me daxuyanî jî da ji bo em bêjin neh 29 hevalê me guna şehîd ketî. Encama wê de jî ji xwe dewleta dagirker ne bi carên em bêjin êrîşê Bakur Rojhilatê Sûriyê dike, êrîş hek û darin zêdetir dike. Dagirker dixwaze divê tirsê nava tevahî gelê tirsê nava dilê wan xê ku milet ji vê derkê koçber bibe. Dewleta dagirker qet ne xeyala wî de bê wê gelê Kurd her tim ser vê axê bê û em ji vê axê jî dernakevin.